Şêniyên bajarê Dirbêsiyê bi merasîmeke girseyî şehîd Ronîcan Hisên Şêx Dawûd oxir kir û soza şopandina rêça şehîdan dan. Şehîd Ronîcan Şêx Dawûd bi nasnavê Çavreş di bîstê Tebaxê de di êrîşa çekdarî de li Hesekê şehîd bû. Bi sedan xelkê Dirbêsiyê, endamên saziyên sivîl, meclis, Hêzên Ewlekariya Hundirîn, nûnerên tevgerên ciwan û jinan li Goristana Şehîd Rustem Cûdî beşdarî merasîmê bûn. Di merasîmê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîdan û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve hate kirin. Axîveran sersaxî ji malbata şehîd re xwest û soza şopandina rêya wan da. Piştî axaftinan nasnameya şehîd hate xwendin û radestî malbata wî hate kirin. Cenazeyê şehîd di bin dirûşmeyên Şehîd namirin spartin axê. Li hember me çê dibe. Navê bav Hisên. Cih û dîroka ji dayik.